Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Silav hûn çawan ê hûn baş ên malbata Kurdî îro surprise xweş heye. Bes ê gi vîdya min î berî ana gim daxistibû gi dîtibû wê nas kir wê surprise me çi ji ber gim bi wê vîdyê de min gotî bê surprise bi çi surprise cem me heye. Îro rojbûna xwa min e xwa min Nadia. Vat nema ecê mayî. Ê ê de bêje rojbûna çavê me. Rojbûna dayika te yî. Hê? Me bikin surprise. Em ê jê bikin surprise. Wan ana ew tenê me wê tenê li hindir hiştiyê. Min jê got min got xwe hazir bik û cilê xwe li xwe bik. Em ji xwe derkim herim cem mala hevalê me. Got okey. Ev jî zarokê Berzanî û Aldar Ekîd ku vîdyohatê me kiviyek kiviyek ku temaşe dikin hûn ê nas bikin. Anaka ew xwe hazir dike em jî li vê dekê em nih em çûn em çûn supermarket em hatin zaroka ji xwe re gûdis kerî. Ev li Swêd her roja înê zarok ji xwe re gûdis dikerin bes do me ji wan nekerî îro me ji wan kerî gûdis jê re dibêjin bi swêdî gûdis şêranî şekir. Îca waxrat jî mexrat jî her tişt me her tişt hazir kiriye min ji do de xistî bagajê de. Esas do bihata. Esas do bihata bes mer çênebû ji ber gê wê jî lawkê wê Aldar wextî wî hebû li cem doktorê dirana diranî rakirin ku ku Aldar nexweş ez dikarim bêm û hatina xwe jî xist êvarî min got êvarî wê min got wê nexweş bû. Cava ana min her tişt min jêr hazir kirinin. Ew zarokê jî her du man ecêmayî. Kaka diqatî ev ya diyariya wê ye. Min jêr xistî pakê di gelkî xweşik ev jî gato ji do dê ji do dê di bagajê de yê. Em ê dûr vekin ka wê çi serê gato hat ya hilyayî nizanim. Hola jiyana germ e. Çî din jî heye? Min ji do dikerîm xiradana sênî qedeh. Nisrîn te kumê xwe li xwe ke? Hê Nisrîn hela hela. Oo kirasê keçika min çi xweşik e. Toqa ê çi xweşik e. Tu dixwazî kum bi li xwe kî ya toq? Ez bêjim toq xweşik e ne? Hê? Bera bîn bîskek din. Tamam? Ez xwe nabînim. Bîm cê siyê. Em ê ana xirada di bagacê dibihêlin. Ez binerim bê ka ew çi dike bê xwe hazir kiriye, cilê xwe li xwe kiriye ana. Tê bêje. Me kab da tanî. Forê xwe çê kiribû? Ê. Zawa Berzanî nehatî duyê mama me kab da tîne. E. Ez bêj bêj. Em ê hatkin hatiye here hindir ne? Her oda din. Oda oda te. Her oda me ê. Îca me çê kir? Me hazir bikin. Îca me ew jî gava dest pê bijî bêne happy birthday. Wilo jî çê dibe. Ma ka me çilo bikim em şin cimala cîrana. Ev xwa me gelkî ber dilê min delalî ji biçûkaniya xwe de ez pê muteliq im ez pê girêdayî im. Wextê ez diçûm dibistanê wê sibeha porê min dikir gulîk dihinand. Rojbûna te pîroz be xwa me. Înşallah tu sedsalî bike. Înşallah hemû rojê te şad û bextewarî be û tu di nav malbata xwe de be. Heval hûn ji bîr nekin kîjan ê nû ê ser kinala me be ê vîdiyatê me temaşe dike hûn ji bîr nekin subscribe, like û share ji bo malbata me nê kurdî mezin bibe. Zarok çûn min tenê hiştin. Ez ê telefona ê bikim bê ka çi dike. Alo. Ka çi dike? Çi dike? Te cilê xwe li xwe kir? Ehe. Ê tamam. Têkeve oda min de û deriyê xwe bigir. Tu dernekev heya ez ban te kim. Tamam? Xêr çi heye? Hema wilo. Ez ê te girêdim. Ez ê te di xurfê de girêdim odê de. Ya Xwedê yela. Waa. De yela. Bigir. Ez vas hatim. Zarok jî kes li dora min tune gişim ku çû. Ez tenê mam. Werin alê bikin guys. Ah, cazê ser telefona li wan bigerim. Ka ve halî ca. Ev jî De wer mama wer Seîd. De werin werin. De, wan me xaltikê got ez guvaz hazir bûmim, min got tê kev oda min û dernekev. Heya em ban te kin temam. Em ê anaka sifriyê jî masê jî me hazir bikin. Em ê kêka xwe deynin ser û sênîk û qedehê xwe me her tiştî deynin ser me hazir bikin. De baş e van em ê gav û gav em ê bi hev re bin. Tamam? De baş e van. Van ne li hindir e. Ey şewitîm. Ka tu xweşik î. Yek, du, sê, derket. Happy birthday to you. Happy birthday to Nadia. Happy birthday to you. Rojbûna te pîroz bît, xweşî behra te bît. Rojbûna te pîroz bît, jiyan te ava bît. Rojbûna te pîroz bît, xweşî behra te bît. Rojbûna te pîroz bît, jiyan te ava bît. Pelkên şemala bo bijîn strana, salek jî te borî, geşbîn bî hemî dema. Pelkên şemala bo bijîn strana, salek jî te borî, geşbîn bî hemî dema. Rojbûna te pîroz bît, xweşî behra te bît. Rojbûna te pîroz bît, jiyan te ava bît. Rojbûna te pîroz bît, xweşî behra te bît. Rojbûna te pîroz bît, jiyan te ava bît. Thank you. Spas Rojbûna te pîroz bît, xweşî bera te bît. Rojbûna te pîroz bît, jiyan te ava bît. Rojbûna te pîroz bît, xweşî bera te bît. Rojbûna te pîroz bît, jiyan te ava bît. Dilşadî û geşbînî jî te xudan bin, her dem bişkurînî serwer lêva bin. Dilşadî û geşbînî jî te xudan bin, her dem bişkurînî serwer lêva bin. Ekîdana we jî meraq kir we digot ka diyariya Narîn çi yê ji bo Nadiya. Ev cara yekem ez rojbûna xwe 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 çêdikim. Ez dibêm qey ti carî kesî çê nekirî ne rojbûna te? Kesî ti carî rojbûna te çê kiriye? Erîla. Kî yê? Ez dibêm qey Luqman tenê. Erê bavê huşyar. Bavê huşyar. Dawet xelas bû her kes ser mala xwe bervan tij heqê we yî. Xwam belkî îro te keve medbexê medbexê gişî paqij kirê wala îro rojbûna min ez karkî nakim. Vay. Firaxa dixi çelayê di. Wala me rojbûna te hazir kir û tu dixwazim karê te jî bikin. Hê? Îro gişî rûniştî. Hê? Ji fikra wê dê wê rojbûna xwe xelas kirê rûnê na nefikir trolê. Aqiya bo. Okay guys, me rojek xweş bi hev derbas kir. Gelek xweş bû. Ez ya xwe mesirim. Min ji xatkir bin çi? Happy birthday. Rojbûna te pîroz be. Ay wara şîrîn e. Ez we bestirim. Tu ji me dirêjtir e? Na, Erê a. Nisrîn dibî ez ji we dirêjtir im. Xem nak. Hê? Na. Ka pişkî xwe bi hev din. Okay guys, hûn ji bîr nekin subscribe û like û share. Û tiştê xwe zingil xin. Okay, çi vîdeo em daxin ji wer were. Okay, bye. Bisa. Çi? Bye. Bye.